فؤاد ابراهیم اندام خوجهیا درکه یا انجمن انشتمانیا کرد سوریه تنها چارن ویساوی ندیاره جدما کو پیده د سلاتا دورن کردی ji rejimê wergirt piştî şoreşa Sûriyê bi proseyeke plankirî xebatkar û çalakvanên Kurd yên dijî rejimê û xwedîbandoreke berçav dê civa ku şoreşê de kirina armanc. Yek ji wan lehingan Fuad Ibrahim bû. Fuad Ibrahim gelek caran rastî astangiyan ji aliyê rejima Basa Sûrî pêdê ve hatiye. Cara dawî di 24 Adara 2017 de li ser destê pêdê baskê PKK li Sûriyê hata revandin û binçavkirin. Ji dema binçavkirina wî ve tu agahî li ser tunene û caran vîs nediyare. Ibrahim di salên heşteyî de tevlî tevgera siyasiya Kurdî li Kurdistana Sûriyê bûye. Ji kesên pêşin bû ku beşdarî xwepêşandanê li dijî rejima Esed li bajarê dêrikê kir piştî damezrandina Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê. Ibrahim bû endamê wê di dema damezrandina desteya bilind ya enekesê de ji endamtiya emîndariya giştî ya enekesê re hata hilbijartin. Di dudûyê meha dehan sala 2016 de pêdê Ibrahim revand ji ber beşdariya wî xwepêşandanekê de di hevdeyê mehê de ji heman salê ew serbest berda. Lê gef bikuştinê lê xwarin. Eger dev ji karê xwe siyasî bernede, lê Fuad dev ji bawerî û karê xwe siyasî berneda û karê xwe berdewam kir. Taku di 24 Adara 2017 de li ser destê pêdê baskê PKK li Sûriyê li dêrikê hata revandin. Pêdê mikur nayê ku Fuad li bawê girtiye û guman û eger heye Fuad ji aliyê çekdarên pêdê ve di zindanên wan de hatibû terorkirin. Xebatkarê Kurd Fuad Ibrahim ku yek ji endamên serbixwe bû di Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê de û nûnerê tevgera ciwanan li bajarê dêrikê bû. Di zindanên pêdê de raserî îşkenceyeke tund hatibû û ji ber wê yekê 5 caran hata rakirin ji bo nexweşxaneyê û rewşawiya tenduristî bi yekcarî têkçû bû. Tevî wê yekê hîn bêguneh di nav çar dîwarên pêdê de ye ango tinê xuda caran vîsawî dizane. Fuad Ibrahim bi temenê xwe di 10 saliya pêncan de ye. Xêzandar ew bavê 8 zarokan e, 3 kur û 5 keçin. Li gel dayîk û hevjîn û zarokên xwe li gundê Şekirxaç 2 mah. û ji dema revandina wî ve rewşa zarokên wî pir xerab e. Ew li gel dayîka xwe li gundê Şekirxaç yê ser bi dêrika Rojavayê Kurdistanê ve dimînin. Jê dera debara jiyana wan jî tenê dahatên bexçeyê wan e ku ew jî debara jiyana wan nake kêmtirîn pêwîstiyên jiyana rojane dabî nake. Xebatkarên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê bêdirêjiyahiya xebata xwe ji aliyê rejima Sûriyê ve herwiha piştî radestkirina herêmên Kurdî bo pêdê ji aliyê çekdarên pêdê ve jî raserî girtin, zindankirin, îhane û eşkengeyê hatine. Şûna eşkenceyê li ser laşê hin ji wan girtiyan ta roja îro wek bilgeyekê diyar e. Tanha xebatkar, serkirda û çalakvanên Kurd wek Behzad Dorsan, endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya herwiha çalakvan Emîr Hamid bi dihan ji xebatkar û çalakvanên Kurd li Kurdistana Sûriyê ji aliyê pêdê ve binçavkirîne caran vîs nediyar e. Alî Omar